أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. گەلی خوشک و برا، ئیشەڤ د دەرحەقێ مەولودا پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام دە ئەم لە پێشبەری وەنە. پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام د تەمامی حەیاتا خودە ژمەرە ڕەهبەر و ڕێزانە. هەلە هەلە وەختێ کو مەسئەلە ببێ مالباتا پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام، پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام دەڤێ مەسئەلێ دە بێتر ژمەرە نمونە و میسال دە حەیاتا وی دە هەنە. لەورا ئەوێ کو ژ پیرەکێ خوڕە بخێرتر، ژ قیزێ خوڕە بخێرتر، ژ تۆرنێ خوڕە بخێرتر پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلامە. دە عەسرا کو قەدر و قیمەت ژ پیرەکێ ڕە ژ قیزا ڕە تونە بوو، پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام وەختێ کو قیزا وی حەزرەتی فاتمە رضی الله تعالی عنها دکەت هندر، پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام لەسەر نگا وێ دگرت هندر، بدەستێ وێ دگرت وێ دئانی لەسەر میندەرا خود دا ڕوونشتاندن. قیزاوێژی عەینی تشتی پێ دکرد. وەختێ کو پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام دەهات مالا وێ، وێژی لەسەر نگا پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام دگرت هندر، بدەستێ باوێ خود دگرت و دئانی لەسەر میندەرا خود دا ڕوونشتاندن. پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام د دەرحەقێ مالباتێ دە ژمەرە گەلەک میسال هشتنە لە دووخو. لەورا وەختێ کو ژ دیامە حەزرەتی عایشە رضی الله عنها تێ پرسین گەلۆ پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام دناو مالێ دە حەیاتکی چاوا دمەشاند، 24 ساعەتێ پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام بە چ شەکلی دەرباس دبوو؟ دیامە حەزرەتی عایشە دبێژێ دبێ کان فی مهنة ئەهله، پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام د خزمەتا ئەهلێ خودە بوو. پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام پێخەمبەر د مالێ دە چ دکرد؟ پێخەمبەر سۆلێ خود ددرو. پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام جلێ خووی بدەستێ خود ددروت. ئەگەر دناو مالێ دە خەبات و خزمەتکی ئەوێ وەرکردن، ژ پیرەکێ خۆ دبوو ئالیکار. دوێ عەسرا کو پیرەک وەک مەتاکی دەهات فرۆتن و دەهات کڕین. بەلێ ئیرۆژی ئیحتیاجیا مە بە پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام هەیە. چاوا دە 1400 ساڵ بەرێ مشرکێ مەکێ وەختێ کو قیمەت نەددان مالباتێ، دناو لە پێوان دە قیز د کۆرتالا دە دەهاتن ڤەشارتن. دوی وەختی دە پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام ژ بۆ قەدر و قیمەتێ پیرەکێ بە ئینسانیەتێ بدزانین، ڕادبوو لەسەر نگا قیزا خود گرت هندر، وێدانی لەسەر میندەرا خود دارونشتاندن. ئیرۆ ئەوان ئینسانێک و بناوێ حەق و مافێ پیرەکێ دەردکەون مەیدانە، دخوازن پیرەکێ بە تازیبوونێ ژ شەخسیەتا وێ بخە، یاژی دخوازن مالباتا ژ هەڤدوو پەرچە پەرچە بکە. لەسەر ناوێ قەومیەتچیتیە وێ هەنێک ئینسان دەرکەون ئۆرتێ ژ بۆ حەق و مافێ پیرەکا وێ بپەیڤن، لێبەلێ تشتێک و بدن پیرەکێ ئانجاق وێژ عیفەتا وێ، وێژ ناموسا وێ، وێژ شەرەفا وێ دخە. پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام پیرەکێ خو وەختێک معامەلێ بوان ڕە دکرد، چاوا عەدالەتێ دناو دەولەتا خودە تەئسیس دکرد، وێ عەدالەتێ دانی دناو پیرەکێ خودە ژی تەئسیس دکرد. کام بنەرن پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام وەختێ کد وەفاتا وی دە ئەوێ سەرێ خودەینێ ئەوێ هەرە ڕەفیقی ئەعلایێ دخواست لەجەم دیامە حەزرەتی عایشە بمینە. پێخەمبەر عەلەیهی سەلات وەسەلام هات پیرەکێ خو تۆپ کرد، ژوان پیرەکێ خویێ کو دیێ مؤمنانە، خدا عز وجل بوی شکلی ژوان وان ژمەرە تعریف دکە، ژوان مساعدێ دخوازە، ئیزنێ دخوازە، دخواست. Li hucra Hezretî Aîşe radiyallahu enha ruhê xwe teslîm bike, hat musaade ji pîrekê xwe xwest, temamê pîrekê wê heta ku musaade nedan, Pêxember aleyhîsselatu wesselam neçû di hucra Hezretî Aîşe radiyallahu enha de rûnenişt. Pêxembertî bi vî şeklî ye, rehber û rêzantî bi vî şeklî ye, ne bi şeklê van rehber û rêzanê sixtekar derdikevin dersa rehbertiyê rêzantiyê goya wê bidin însaniyetê, lê tu li heyata wan dineri, di heyata wan de eserê edaletê tune ye. Eserê qencîtiyê tune ye. Di heyata wan de ancaq we ancaq van însanê ku fikr û ramanê beşerî di nav dewletê xwe de ava dikin, dixwazin di nav qewmê însanê mu'min de bînin fikr û ramanê rezîl di nav însana de ava bikin, ewan rehber û rêzana tişkî ku bidin ummeta îslamê tune ye. Wextê ku behsa heq û mafê însana dikin, qîzê mu'mina di nav lepê xwe de ancax dikin lîstik, bi namûs û îffeta wan dilîzin. Ji bo wê malbata ku Xweda Azze we Celle qedr û qîmetê wê girtiye, xwestî jin û mêr bi sunneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam heyatkî li ser rûyê erdê bimeşîne, Evan însanê ku Xwedê nenas, van însanê ku şeytan ji xwe re kirin dost û bira, li pê şopa wan însana çûnin, ancax ji însaniyetê re rezîliyê bînin, fuhşiyatê bînin. Van dewletê ku qanûnê beşerî di nav xwe de tesîs dikin, bi wan qanûnê beşerî dixwazin malbatê ji hevdû perçe perçe bikin, ew ê werin li hevdû bicivin, li Ewropaya li der û dora ew ê bi hevdû re ehd û peymana çêkin, wan ehd û peymanê wan jî li ser texrîbkirina malbatê ye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam teşwîqa zewacê dikir, evan însana teşwîqa texrîba malbatê dikir. Bi vî şeklî evan însana derdikevin qarşî me û ji me re dibêjin em ê ji we re huzûrê, ji we re xweşiyê, ji we re edaletê bînin. Edalet di heyata Pêxember aleyhîsselatu wesselam de ye. Di malbata Pêxember aleyhîsselatu wesselam de ye. Di têkiliyê nabêna Pêxember û zewcê Pêxember aleyhîsselatu wesselam de ye. Eger hûn dixwazin huzûrê bibînin, Hûn dixwazin heqiyê nas bikin. Hûn dixwazin wekheviya di nabêna zewca de, pîreka de hûn dixwazin nas bikin, werin li heyata Pêxember aleyhîselatu wesselam binerin. Werin bê Pêxember aleyhîselatu wesselam di nav malbatê de çawa qedr û qîmetê geda dahî girtiye. Wextê ku Hesen û Huseynê wî tên li dora wî top dibin digerin, Pêxember aleyhîselatu wesselam bi zikrê Xweda azewecelle ewan torinê xwe terbiye dikir. Hezretî Hesen ji me re dua qûnûtê rîwayet dike. Ew Hesenê ku hîn biçûk bû, di hemêza Pêxember aleyhîselatu wesselam de mezin bûbû, di bi wê biçûkiya xwe tê ji me re dua qûnûtê rîwayet dike û em îro di limêjê xwe yê sibê de em qûnûtê ji Hezretî Hesen dielimin. Ewî Hesenê ku di malbata Pêxember aleyhîselatu wesselam de mezin bûbû. Huseynê Pêxember aleyhîselatu wesselam hebû. Li ber dilê wî pir şêrîn bû Hezretî Huseyn. Ancax wextê ku mesele biba edaleta di nabêna torina de Pêxember aleyhîselatu wesselam hezkirina xwe dida kêlekê. Hezretî Fatima radiyallahu anha ji me re qal dike, Dibê Pêxember aleyhîselatu wesselam rûniştî her du torinê wî li dora wî top bûbûn, Hezretî Hesen ji Pêxember aleyhîselatu wesselam taskî av xwest. Li pê Hezretî Hesen, Hezretî Huseyn jî wê avê xwest. Belkî Huseynê pêxember li ber dilê pêxember şêrîntir bû, ê biçûk bû ew. Çawa di temamê malbata de ê biçûk şêrîntir e, li ber dilê pêxember aleyhîselatu wesselam jî Huseynê wî şêrîntir bû. Hezretî Fatima radiyallahu anha dibê min meraq kir ka gelo ew ê Pêxember aleyhîselatu wesselam ewilî avê bide kê? Ew ê bide Hesen ya ew ê bide Huseyn? Dibêm lê nerî avê rakir teqdîmî Hezretî Hesen kir, got kerem ke. Hezretî Hesen piştî wê avê vexwar, hîn nû vegeriya da Hezretî Huseyn jî. Dibê mij pêxember pirsî, Gelo hîkmetê vî tiştî çi ye? Lewra temamê hal hereketê pêxember aleyhîsselatu wesselam hîkmetkî tê de hebû. Pêxember got ku eger hûn dixwazin edaletê tesîs bikin, ewilî di nav malbata xwe de edaletê tesîs bikin. Hesen ewilî xwest, mi da Hesen, li pê wê Hezretî Huseyn xwest, mi li pê wê da Hezretî Huseyn. Edalet bi vî şeklî tê tesîskirin. Eger em dixwazin dersa hîkmetê bigirin, gere em werin ber Pêxember aleyhîsselatu wesselam rûnîn. Li ber sunnetê seniya wî rûnîn. Em ji wî fehm bikin ka gelo huzûr û xweşiyê bi çi şeklî têkevin nav malbatê. Ne van fikrê fikr û ramanê genî ê ku tu fêdê nedane însaniyetê, ewan fikra tu tişkî nikare bidin însaniyetê. Çawa 1400 sal berê qîzê di nav Mekê de wan ji cilê wan uryan dikirin tazî dikirin, bi şeklê tazî li nav Mekê li dora Kabê bi wan didan îbadetkirin, Îro jî ewan însanê ku behsa xweşiyê dikin, behsa medeniyetê dikin, li ser navê medeniyetê malbatê îslamê ji hevdu perçe perçe dikin û tu tişkî nadin însaniyetê. Ji ber vê hawî îro bêtir îhtiyaciya me bi sunneta Pêxember aleyhîselatu wesselam heye. Bi sîreta Pêxember aleyhîselatu wesselam heye. Hele hele di van rojê ku em di nav de ne, van rojê ku em di malê de ne, 24 saetê me bi qîz û lawê me re derbas dibin, bi bûkê me re derbas dibi. Gere em van roja wek firsetkî bibînin. Em bidin ber çoga xwe wan ewladê xwe wan zarokê xwe, em terbiya sunneta seniye seniya Pêxember aleyhîselatu wesselam bi wan bidin fehm kirin. Lewra Pêxember aleyhîselatu wesselam wextê ku behsa terbiyê dike dibê eddîbû ewladekum. Ewladê xwe bi sê tişta dibê terbiye bikin, yek jê bi siyera Pêxember aleyhîselatu wesselam, bi ehlê beyta Pêxember aleyhîselatu wesselam û bi tefekkura di Quranê de. Xweda Celle Celaluhu di van rojê zor û zehmet de me bigerîne ji wan kesê ku ji van roja îstîfade dikin, mala xwe, ewladê xwe, qîzê xwe bêtir di van roja de didin Ber çoga xwe û wan rojê xwe bi tefekkura ayetê Xweda Azze we Celle, bi xwendina heyata Pêxember aleyhîsselatu wesselam û bi zikr û taet mala xwe her malkî xwe dikin dixin hukmê camiya Xweda Azze we Celle me bigerîn ji wan kesan a. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.